Hacı Abdullah Necar rûniştvanê gundê Qewaxliya Cirnê reş yê Rihayê. Ew nêzîkî 6 salin berdewam bandên dengbêjan tomar dike. Ev jî mala wî ye. Ewî odayek xwe ji bo bandên ku kom kiriye terxan kiriye û dema ku bêhna wî teng dibe têl odaya xwe ji 18 teyîbên heyî yekî vedike û guhdariya dengbêjan dike. ثروت والغا دم 8000 مال برجامه من ابو دنيا زكاه لا حبينا ككاتن رجامه من قد لا طبا كلان دردا خاطنا كونه مزفر مال يا عمر بقى Pişê Hacı Abdullah Necariye çîroka berhevkariya bandên dengbêjan ya wî jî di serdema eweliya ciwaniya wî da di dema kar û barên Necariyê de dest pê kiriye û eşqa wî ya dengbêjan jî ji wî rojê şûn da her ku çûye geş û guer bûye. Az hinî dergîstiyum, ez nezewiciyum, ez çûme gundekî bozayê bîrik bû navê gund. Li wê derê min merangozî yanê bê makînegî bi desta dikir. O pîlaqek wan hew, va pîlaqê ba xid û li cem pir bû, ya edê hew, ya bêmalê hew, ya xezalê hew. Ku çiqa saz hewn gî ba xid û gotûn, ser wê mereqan başlemîş kir. Arşivkar Hacı Abdullah heta niha bi dehan dengbêjan dîtiye, di dîwanên wan de rûniştiye û kilamên wan ji wan guhdar kiriye û dengên wan qeyd kiriye. Ew bi xwe ne dengbêje. Lê her çîrokek ku ji qirik û gewriya dengbêjan hatiye xwarê ew dizane û wekek ku bi xwe jiya be ew van çîrokan dibêje. Bi xêra vê eşqa wî ya dengbêjiyê navê bi dehan dengbêjên ku net hatin zanîn tevî kilamên wan ji mirinê azadbûnê û giheştina roja îro. Dengbêj kitaba kurmanc e. Tey kitaba ne. Dengbêj çiko vaya gî olayî bûne, tişt bûne, gî rastin, tiştekî ew tê tune. Bûyî wê dengbêj pirê mîhîm e, yani kitaba kurmancan e. Wala dengbêjê ku welatê me ku çiqa hene tiyek û li cem min tinin min gî kom kirine, kesek bernede. Şêxê bavê min bi min re digot Necar. Got Necar teyîba me kire mefroşa, tê pê neçêbû, ê xirab bûn, ew bûn, mi carina teyîb nefrotine. Ku çi hatiye gî skîne. Yani min newrû bifirota. O mesraf şerefe nevanê ku têne xanê tene, hîn xaniyê dinê gî tijine, va dolanê tijine. Me servetek kiriye, yani îşekî ney çûçike, pir mezin e. Evxebata bi salan ya arşivkarê bandên dengbêjan ji zanîngeha Artuklu ya Mêrdînê bala mamoste Ayhan Meretowar û mamoste Kenanê Nado jî kişandiye ku wana bandên ku Hacı Abdullah bi salanê tomar kiriye yek bi yek dane dijîtalîze kirin û xistinê arşîva zanîngehê. Di destpêkê de heqaya ku em biyografiya Mamê Hacı Abdullah û digel wan dengbêjên ku ew derheqê wan da tenê ew agahiyan dizane em ê wan tev derbasî nivîsê bikin, deşifrasyona wan bikin û bi awayekî ku bi kêrî tarîxa dengbêjiya kurmancî bê em ê li hev bikês bikin û çap jî çapkirin jî ku Xwedê bike nesîb û çapa wan jî çê bibe. Ev arşîva dengbêjiyê jî mînanê destxetan yê 30 sal, yê 50 sal, yê 100 sal, 200 sal şûn da belkî 1000 sal şûn da giringiya wî gelek baş bêfêm kirin. Ji bo çi? Ji bo ku ew rojên ku bên xelk nebêje Kurd bê merîfet bûne, bê huner bûne, bê müzik bûne. Emrê Hacı Abdullah Necarî dî li jor hefteyan e. Ewî bi eşqek mezin bi salan xizmeta dengbêj û dengbêjiyê kiriye. Lê îdî wek berê ne dengbêjek ku biçe dîwana wan dengê wan tomar bike mane
نجي او كيف واشقى بري يا جواك يا كوج دنگ بيجي رهب مايا عبد السلام كنجر ودا جرني راش رحا